15 Şubatê komployek navnetewî bû yan jî xwasteka Öcalan û Tirkiyê bû. Di ser hatina Abdullah Öcalan ji bo Tirkiye di 15 Şubatê sala 1999 de 23 sal derbas bûn. Beriya hatina Öcalan ji bo Tirkiye û piştî hatina wî jî pir tişt hene hêj ron nebûne. Bi yerên berî Şubatê û piştî 15 Şubatê qewimîn ji hêla Öcalan û PKK ve wekî berxwedanekî mezin ku dijî zalimkara têkirin tê nîşandan. Dewleta Tirk jî wê yekî wekî operasyonekî serkeftî dete destnîşankirin. Lêbelê di navendê de ne berxwedanekî Öcalan ya lehengî heye û ne jî hêza serkeftina mezin a artêşa Tirk heye. Ew bûyer bi danûstandinên Öcalan û Tirkiyê yên di navbera salên 1996-1998 da pêk hatî girêdayî ye. Tenê yek wataya komploya 15 Şubatê heye. Ew jî ev e hêzên di nav dewleta Tirkiyê de yên kur misyonekî nû didan Abdullah Öcalan. Di navbera Abdullah Öcalan û dewleta Tirk de peymanekî nû hatibû çêkirin. Beriya cuntaya 12 Eylûlê 1980 Abdullah Öcalan di sala 1979 de ji sînorê Pirsus û Kobanê derbas Sûriyê bû. Herçend Abdullah Öcalan derbasbûna xwe ya Sûriyê wekî encama pêşbînî û zêrekiya xwe ya mezin binirxîne jî lê komek mezin a mirovên bispor heye ku ev difikirin Öcalan bi destê dewleta Kûra Tirkiye li Sûriye hatiye bicîkirin. Komera Tirkiyê kevneşopiyekî dewletî û hişmendiyekî dewletperêzî ji qedîm de heye. Dewlet dibîne ku pirsgirêka Kurd ji bo wî pirsgirêkekê pir cidî û xeter e. Tirkiye ji sala 1960 vir de dosyayek taybetî a Kurd heye. Dema ku mirov agahî û bûyerantîne bahev bi zelalî tê dîtin ku aqilê dewleta Kurd ya Tirk Abdullah Öcalan şandiye Sûriyê. Abdullah Öcalan ji sala 1970 nehan heya 1998 yanî 19 salan ji xeta Sûriyê û Şamê PKK bi rê vebiriye. Öcalan hebûna xwe ya li Şamê neveşartiye. Evî dikarî bi erebeyek û şofêrekî li ser xeta Beyrût, Beka, Şam, Heleb û Laskiyê bi serbestî bigere. Ji çar aliyên Tirkiye û cîhanê mirov dihatin ziyareta wî. Öcalan di sala 1980 da li xaniyekî dehqata dima. Heman dem li wî xanî da atêşeyekî leşkeriyê Tirkiye jî dijiya. Pêşî sala 1992 Öcalan li qesrekî du tebaq û têda hewzek jî heyî dima. Hemî endamên berê yên PKK diyar kirin ku li wî xanî li derweyî Şamê. Öcalan 8 salan lê dijiya û parasinekî taybet tunebû. Ji ber vê yekê jî wî ji Tirkiye êrêşek hebîne dikir. Li dijî Öcalan 6 gulana 1996 da teqandina wesayetekî bombebarkirî li nêzîkî dibisana perwerdehiya PKK ya li Şamê çêbû. Di sala 2009 de Yalçın Küçükî ku ew kese mirovê dewleta Kûra Tirkiyeyê got ku wî Abdullah Öcalan li ser vê teqînê hişyar kiriye. Yalçın Küçük diyar dike ku wî bi fermana Serokvezîrê wê demeyê Tirkiye hişyarî daye Öcalan. An got çeqekî dewleta Tirk nexwast apo were kuştin û ew hişyar kiriye. Li dadgeha Ergenekonê da derket ku Öcalan dibin parasına baskekî dewleta Kurd de dijît. Lê rojên ku Öcalan ji Şamê bar bike nêzik bibûn. Gelo çi çêbû ku Tirkiye ji nişkê ve xwast Öcalan ji Sûriyê derbikeve. Hêzên Kurd ên ku din salên 1970 de Tirkiye bi rê ve dibir di mijara pirsgirêka Kurd de stratejiya xwe diguhorînin. Ji ber ku pergala cîhanê di nava guharankariyekê de bû. Di vê pergala cîhana ku diguhore Kurd xwedîcihekî giring bûn. Êrişa Saddam a li ser Kuweytê serdama nû ya Kurdan dide destpêkirin. Başûrê Kurdistanê di navenda pêvajoya siyasî de rûnişt bû. Ji tîrmeha sala 1991 ve Herêma Başûrê Kurdistanê di nava paralela sû û şeşa da hate parasin û îlankirin. Herêma Kurdistanê ji hêla hêza çekûç ve bi hêzên Brîtanya û Amerîka û Fransa ve dihate parastin. Dewleta Tirkiye ev yek ji bo xwe wekî kiryarekî neyartî dît û binav kir. Tirkiye jî li vîna Kurdan li herêmê da dilteng bû. Pêvajoya raperîna li Başûrê Kurdistanê nexşeya Kurdistanê xist rojeva cîhanê. Saddam müfettişên çekên kîmyawî neteweyên yekbûyî ji Iraqê qewutan dibûn. Êdî Amerîka jî ji bo dawî anîna desthilatdariya Saddam Hüseyin ketibû nava xebatekî lez û bes. Di 24 Çirya Paşiyê ya 1990 de li Başûrê Kurdistanê di navbera hêzên siyasî da agirbest çêbû. Amerîka ji bo yekbûna Kurdan hewlek taybet da meşandin. Tirkiye dît ku dê Kurd bibin hêzekî serekê li herêmê da û ew rewş wê Tirkiye têk bibe.
گشتانên li başûrê Kurdistanê netewperweriya Kurd xort kir û ji bo Kurdan bo xaleke balkêş. Tirkiye xwast ku vê rewşê bide sekinandin. Ji bo vê yekê Tirkan xwast ku Kurdên xwe biafirîne û bêxe nava liv û tevgêrê. Ji bo vê yekê em dizanin ku di 15 Şubatê da komployekê heye. Ew jî ji bo ku şînbûna netewa Kurdan li başûr bixeniqîne. Li hember baskên netewperwerên Kurd baskê ku bi ser Tirkiye ve derê xistin pêş. Ew zilamê li Şamê Razayî tê şiyarkirin û planekî nû didin pêşiya wî. Dema ku Amerîka li Washington hewlên yekîtiya Kurdan dimeşîne, heman dem da Tirkiye jî dixwaze karta Kurdan derê xwe pêş û dikeve nava guharîna planên xwe li hemberî nexşeya hêzên navnetewî yên ji bo Kurdistanê. Tirkiye jî plana Kurdên Tirkiyeyê dertê xwe pêş. Gava yekem danûstandin di navbera Abdullah Öcalan û Yalçın Küçük û Doğu Perinçek de dimeşiyan. Lê êdî raserrast danûstandin li gel artêşa Tirk hate destpêkirin. Trafîka hevdîtîne dest pê dike. Gotûbêjên yekem di sala 1997 da ji bo ewlehiya boriya petrolê ya Bak û Ceyhanê di navbera PKK û dewleta Tirk de li Londonê hate kirin. Kanî Yilmaz û dîplomatên din ên PKK beşdarî gotûbêjan dibin. Navnîşana hevdîtînên din ên sala 1997 da hatî meşandin li Hollandaya. Amirhêzek ji ser erkanê giştî li ser navê dewleta Tirk beşdarî hevdîtina dibe. Li ser navê PKK jî Kanî Yilmaz û Şahîn Cilo beşdarî hevdîtina dibin. Duwan civînan da sirrên pir mezin veşartî hene. PKK ji bo ku ev sir îfşa nebin, dixwaze Kanî Yilmaz bikuje. Heman dem Kanî Yilmaz sala 2004 ji PKK cuda dibe û hinek rexneya li Abdullah Öcalan dike. Dema ku gotûbêj li Ewropa berdewam dikin, li Tirkiye jî wêneyek din tê çêkirin. Di tebaxa sala 1998 de di kombûna serok erkanê Tirkiye rûyê dewletê xuya dibe. Biryara pêvajoyeke nû dide. Destpêk ji serokê sererkaniya giştiya Tirkiye Hüseyin Kıvrıkoğlu tê. Kıvrıkoğlu di tebaxê da dibêje ku divê Abdullah Öcalan ji Şamê derbikeve. Abdullah Öcalan di 28 tebaxê da beşdarî Met TV'ye bû û dibêje em wekî PKK ji 1 Eylûlê ve agirbes îlan dikin. Nêzîkî 20 rojnamegerên Tirk beşdarî bernameyê dibin. Di heman demê de bername ji aliyê rojnamegerê Tirkiyeyê Nasyar Tayfan Talîboğlu ve tê pêşkêşkirin. Ev rojnamevan hemî ji hêla fermandariya sererkaniya giştiya Tirkiye ve hatine şandin. Dûra di 15 Eylûlê sala 1998 da fermandarê hêzên bejayiyê General Atilla Ateş ji bajarê Hatayê Reyhanliyê ku dikeve ser sînorê Sûriyê gefên tund li Sûriyê kirin û got bila sebra me nefûre hişyarî da Şamê. Tiştê li vir balkêş ev e ku tu berpirsên Tirk ji Sûriyê nabêje Abdullah Öcalan radesîme bikin. Lêbelê Tirkiye tenê daxwaz dike Abdullah Öcalan li Sûriyê were derê xistin. Êdî pêwîst e Öcalan biçe cihekê din. Di Öcalan biçe ku derê. Di nehîm çiriya pêşî da Abdullah Öcalan bi pasaportekî sexte ya bi navê Abdullah Sarok Kurt ji Şamê derdikeve. Balefir dişe Atina, balefirgeha Holîkon. Bi vî rengî Öcalan dikeve nava hatun û çoyîna welatên biyanî. 130 roja rêvîngiya wî bi balefirê dest pê dike. Balefira dawiyê ya Öcalan lê swar bûyî ji welatê Kenyayê hat Stenbolê. Ji destpêkê ve dawiya vê gerê diyar bû. Pêwîst e derketina Öcalan ji Sûriyê bi hûrgiliyên wekî trafîka di navbera welatan bûyer û mirovan da neête şolîkirin. Hinek dixwazin bi vî şêwazî ser bûyerê bigirin. Piştî girtina Öcalan ji xeynî Tirkiye hema bêje herkes tête tawanbar kirin. Li gorî Öcalan, Amerîka, İsraîl, Rusya, Brîtanya, Yunanistan tevahiya pergala cîhanê li dijî wî komplo pêkanîn. Wan hewl dida wî bikujin û PKK biqetînin. Lêbelê di rastiyê da hêzekê ku dixwaze PKK biqetîne û Apo bikuje tune bû. Ji xwe PKK ne hêzekê ku bi dawî bibe. Ger ku Amerîka û hêzên cîhanî bixwasa ewa dikarî bû Öcalan li Şamê bikujin. Hêzekê ku dikare li Bexdayê Qasım Süleymanî bikuje, çima nikaribe li Şamê Öcalan bikuje? Bêguman kesê hewceyî bi mirina Öcalan tune bû. Her wiha ew jî direve ya ku dibêjin ger Öcalan hatiba kuştin da bibe sedemê şerekî bêdawî di navbera Tirk û Kurdan da. Öcalan nemir û ne jî hat bi darvekirin. Lêşerê dewleta Tirk li dijî Kurdan her tim berdewam kir. Li serê Kahaniyê û li Efrînê hêjî qirkirina Kurdan heye. Öcalan teslîmbûna xwe bi vê hincetê diyar dike. Ez neçarmam ku min jiyan kiriba da ku pêşî li şerê mezin yê Kurd Tirkan bigirim. Lêşerê Tirkan yê qirkirina Kurda bi rexmê ku Apo dijî jî bi tundî berdewam e. Çima dema ku Öcalan ji Şamê derketîne çû Kurdistanê. Cihê yekêma ku Öcalan bixwasta biçobayê pêwîst e Kurdistan ba. Wî ne hilbijar ku were çiyayên Kurdistanê. Wî bi hezaran xortên Kurd şandibûn ku
بچین خوا او ولات لوانچیا آزاد بکن لبلی گلک سروکن رخصنین کردا به سالان لوانچیان مابون وکیدن ریبریا باشور کردستان دوی دمیدا پدکی او ینکی پیام جبو اوجلان ریکرن و گوت وره کردستان امی تبه پاریزن ایران جی داخواج اوجلان کر کو اول تهران بجی ببه لی اوجلان همو دری لوان پیامان گرتن هرچند روسیای مافی رونشتنی دابیجی لی اول ورنما همان دم ولات ایتالیا جیرا گود امت تسلیم ترکیه ناکن لی دیسا لورجی نما ده روز بری کو اوجلان وره گرتن جروزرین را دبیجه از دفکرم کو وقتی چوینا مال هاتیه اوجلان چوینا چیاین کردستان جبو خو خطر دبینه لی گرینا لدورا ولات جخورا خطر نابینه هلواسا اوجلان یا دما گرتنی داو کارین دوورا کری او مجال لسر خاتنا وی یا ترکیه رادکه اوجلان و پکک یا قالا برخودان و تکوشینه که مزن دکن لی بلی هلواسا اوجلان یا لدادگهین ترکیه دایی نشاندانو یا زکی آنگو شمرین ساقق یکه تو جداهی دنابرا واندا تنه شمرین ساقق ده سال 1998 جی پککی خود بو شو ترکیه دادگهین ترکیه دا بو شاهد ندیارو و گلک اعتراف کرن لی هلواسا اوجلان یا برانبری دولتا ترک بیتر زرار دا دست کپتین کردان دماکو اوجلان لبالفری دا بو وکی اعترافچی کی عادی دگود دیا منجی ترکیه هکی خدمتک وره خواستن ازی ویا بکیم اوجلان جی همو کادرو اندام خورا بسالا بحثا لهنگیا برخودان زندان دکر لی دما دورا ویا برخودان هاتی وی او آخافتنین خویین بری جبیل گرنو بو احترافچی 100 سالی برزگریکا اساس او کو اوجلان ارک کنوی دیجو کردا ورگرتیه اوجلان دما کو 12 چریا پاشین ج روسیای دچه ایتالیا هف پیوینک دار روزنامه özgür politika او دبیجه ام ج انقره درکتن بون پارتی ام چون روشلاتا نابین بون ارتش ام چون اوروپا ام ببن دولت لی سی مشون دا دما کو اوجلان لبالفرا ترکان دا بو وان تشتان دبیجه از ج ترکیه و جگل ترک پر حزدکم جگل کرد ج حزدکم هک دولت درفت بده من از خدمتک مازن ج ترکیه را بکم او کسی دو گود بچونا خویا اوروپای ام ببن دولت د نابا روزه که دا همو فکر خو گوهاتو گود گرد دولت که کردان چه ببه او ببه اسرائیل دویم او جی دی ببه سبب کو روشلاتا نابین ببه گر خوینه اوجلان و دولتا ترک لسر یک خط گشتنه هبو به هبرا دمشن او جی دیجیبونا دولتا کردستانه یا اپو ایدی بویه بردب کشی ورمند و ریزان دوزا ترکیه مازن یا روشلاتا نابین هلواسا اوجلان به هر آوایی لسر پیلانسازی دولتا ترکیه 100 سالا 21 جبو برجواندین ترکیه لحرم و کردستان پروژه سیاسی چیدگه جبرویه که اپول ایمرالی نه اسیره روشا ایمرالی هایی اوجلان لسر استراتژیا ترکیه خودی ارکی کی گرینگه دخوازه ترکیه لکردستان و روشلاتا نابین به هزکی سرکه لسر و آرمانجی اپو بزاوی دکه